Ahenga îmzekirina pirtûka yekî ji navdarên Kurd ên payebilind, bejinbilind, minarakî mezin Şêx Mihemed Îsa. Lê berî em dest pê bikin em xuleyekî bêdeng li ser giyanê şehîdan rawestin. Ez dixwazim spasiya we bikim ser amadebûna we û beşdariya we. Hûn li me biborin eger wekî carna zimanê min ê kurdî alîkariya min nakin. Ez dixwazim bes hinek ronî bidim ser amadekirina vê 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 pirtûkê. Hûn belkî hûn dizanin piştî sala 1920 û 1972 Şêx Mihemed Îsa Şêx Mihemed Îsa dev ji karê siyasî, karê partîkî partiyê berda. Carna me jê xwest me zarokê wî me çend caran me jê xwest ku hinek gêranînê xwe binivîsîne. Ew yanî berseva me nedida. Heta ku salê 80 de, sala 1989 de ez li Fransa bûm, ez hatim di serdanekê min de serdanekê welat. Li wê çaxê ez pê rûniştim, ez pê rûniştim saetên dirêj ez pê rûniştim. Min karî ez pê re dora 15 saetan Ez tomar dikim ser kasêta. Ew kasêtana man hinek ji wan tade li wan hat bes piraniya wê ma. Nûre karekî giring jî rehmetî Şêx Tewfîq Huseynî ewî jî hat çend pê yanî saeta bi Şêx Muhammed Îsa rûnişt. Ewî pirtûkek derxist bi navê Qebesat min Heyat Şêx Muhammed Îsa. Ew pirtûk yanî ew jî nehat nehat belavkirin. Û karekî din jî ê hêja ji Mele Seîd Hindartiyê pismamê Şêx li Wanê dimîne. Ewî ser bi çend pelên fire li ser jiyana Şêx Mehmûdê Qerekoyî bavê Şêx Mehmedê Îsayî û bi taybetî ser têkeliyên Şêx Şêx Mehmûd û rola wî di şoreşa Şêx Seîd de. Yanî bi tarî ev tiştêk me da hevdû, ev tiştêk me da hevdû yanî belkî tekelek ji ji bîranînê û di eynî wext de ji ji jiyannama Şêx Mehmed Îsa. Me dest pê kiriye di di vê pirtûkê de wek çawa hûn ê bibînin li ser jiyana Şêx Mehmûd û elaqeta wî û têkeliya wî bi şoreşa Şêx Seîd re. Piştî fire em ser bîranînê Şêx Mihemed Îsa sekinîne, bîranînê wî ê siyasî û ê civakî. Û ca piştî wê ji bo em karibin her aliyê kesayetiya Şêx Mihemed Îsa nas bikin me hinek tiştê din me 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 têbîstin nerînê wî estandine ser bi taybetî ser elaqeta navêna ol û welatparêziyê û bi taybetî jî navêna Terîqa Naqşebendî û navêna van şoreşê Kurdiyê ku hatine û pê re jî me hinek nerînê wî girtine ser meseleyên din wek tesewufê, wek nerîna wî ji van kesên ku baweriya wan bi hinek olê din de hene. Û tiştê din jî me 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 xwest em em me me zêde kir li ser çi kesên evê kes yan bûyerên ê navê wan di vê pirtûkê de hatine me hinek li ser wan nivîsandin û di baweriya min de hinek ji wan heqê xwe nestendine. Belkî bi vê awayî em bihêlin yan bihêlin hinek bêtir ser wan lêkolînê bikin. Dawiya kitêbê de jî. Em hinek ew şehadetê ê ku Tewfîq el Husênî girtine, ew şehadeteyana me xistine piraniya wan ji cem Şêx Tewfîq el Husênî. Yanî tiştêk me kir, tiştêk me xwest em bikin, me xwest ev tiştê ku di destê me de heye, me dixwest em têxin vê pirtûkê. Tirsa me ji vê ew bû ku ew jî winda bibe wek gelek tiştê din di winda bû. Belê yanî heta piştî ev pirtûk me pêk anî jî me dî hîna hinek pirsê me hene, hîna hinek xalê nezelal hene. Me çi dixwest ku Şêx Mehmedê ser vê de be û karîba berseva wan pirsê me bike. Lê belê ew çû û pirsê me bê bersiv ma. Ez dîsa spasiya we dikim, şukra we dikim. Bi rastî ev pirtûk dikeve wêjeya bîranînan de. Pirtûk min tev dixwend û ser daxwaza Doktor Ehmed Jiln hatê dixebitim ku ez wergerînim zimanê kurmancî. Tiştê balkêş ji min re tê lê gelekî ku Yek jê gelek tiştên tarî di pêşeroja û di xebata tevgera kurdî de hebû, ewî bersev bi zelalî dayê bê ku têkevin nav nakokiya de. Yan di dua li ser jînenîgariya Şêx Mehmûd û têkiliya wî bi şoreşa Şêx Seîd re, ew jî bi rastî ew aliyê hanê jî li ba me ne zelal bû. Li ser çar beşa Ev pirtûk hatiye avakirin li ser jînenîgeriya Şêx Mehmûdê û tevgera wî wek mirovekî oldar, zana di herêma xwe de ku şagirtê Nûrşîn alimekî herî mezin ê Hezret ku navê wî Şêx Diyaeddîn e, şagirtê wî bû, îcaza xwe li ba wî stendiye. Û ew mirovê hanî ne tenê oldar bû, belê ji hêla din de mirovekî welatparêz bû jî. Welatparêziya wî ku dema şoreşa Şêx Seîd dest pê kir, di wê çaxê de hikûmeta Tirk xwest ku hemû zana û oldarên Kurd bicivîne û bi wan bide îmzekirin ku piştgiriya şoreşa Şêx Seîd nekin. Mirovê tenê yê ku îmze nekir Şêx Mehmûd e. Ji bo wê jî yekê jî kete bin çavê dewletê de û dan dûrî de. Piştî ku şoreş têk çû, yekser Şêx Seîd têkilî bi Şêx Mehmûd re dike. Ji bo ku bikaribe, armanca Şêx Seîd ew bû ku bikaribe ji di navbera çemê Muradê re derbasî hêla aliyê din bi biçe Îranê. Li Îranê demekê bimîne xwe têkilî û girêdanên bi wan kesên em bêjin ronakbîr, wan kesên welatparêz, wan kesên şoreşger re têkiliyê bi girêde, eleqe bi wan re çêbike ji bo demekê din bikaribe dîsa jî vegere û şoreşa xwe dest pê bike. Di wê movika gelekî hestiyar de ku heta berî saetên dawî jî ku Şêx Seîd bê girtin têkiliya wî bi Şêx Mehmûd re hebû. Û name rê kirî jî ji Şêx Mehmûd re, ev belgê hanê jî di erşîvê Osmaniya de hatiye bicîkirin û hatiye nivîsandin û ew belge jî di hundirê pirtûka wî de hatiye bicihkirin. Ji xwe ê ku îca di Şêx Seîd de hêl da û Şêx Seîd da girtin, hevlingê wî Qaso bû. Qaso ew da girtin. Li wir Şêx Mehmûd gelekî cefakêşî û zehmetiyê dibîne. Çîrokayê dûrdirêj e, ji neçarî dadikeve binya xetê. Tê li Tîlirûnê rûnê, li wir tekiyekê vedike, dibistanê vedike, dibistana olî vedike, karekî baş di alî warên oldariyê dike, lê dîsa jî dibe cihê xwelêgirtina hemû şoreşger û welatparêzên yên ku di ber şoreşa Şêx Seîd re xebitîbûn û daketibûn binya xetê, tev da xwelê girt. Û dihatin cem wî û wan wan diparast. Wek nemûne Emîn Brûsk yek ji wan kesa bû ku di wê demê de Emîn Brûsk li ba wî bû, ji dewleta Sûriyê dihat xwestin ku wî ku wî bigirin û bispêrin Fransî wî bigirin û bispêrin hikûmetê, lê Şêx Mehmûd qebûl nekir. Têkiliyê Xwesrê Fransî re kir û ew dan benda. Bi rastî ev heyeta gelekî tarî bû li ba me nexuya bû mesela ser şoreşa Şêx. Ji aliyê din de Şêx Mihemed Îsa du stûnên sereke di jiyana wî de hene. Yek jê aliyê oldarî de. Wek mirovekî zana, oldar, aliyê din de wek mirovekî welatparêz. Yanî bihnokek di navberda her du qonaxa de bû. Dikarîbû wek pirekî her du qonax bigihîne hevdu û bikaribe rola xwe ya oldarî ya xelk ew wek kesayetî têxe xizmeta welatparêziyê de. Di wê yekê jî ji xwe dema ku têkilî bi gelek mirovên rewşenbîrên bajarê Amûdê re hebû, li ser destê Reşîdê Kurd hînî zimanê kurdî bûye. Piştî wê derdikeve diçe Şamê, Celadet Bedirxan nas dike. Celadet Bedirxan di kovara Ronahî hejmara heftan û di rûpela Di rûpela hefta, hejmara hefta di rûpela hefta de ewî gotarek li ser wî nivîsandiye. Ev ya jî di dixuyanî kirin ku mirovekî bi dikarî û di aliyê di astekî rewşenbîrî de gelekî xwe tê bigihîne û rola wî di civaka kurdî de hebe. Piştî wê de ji xwe qonaxa damezrandina sala 1957 ku yekemîn partî li Rojavayê Kurdistanê tê lidarxistin. Di wir de jî bi rolekî mezin dilîze di têkilî û tevgerê xwe de, di çûna xwe Kurdistana Başûr de gelek car têkilî û danûstendinên bi Barzaniyê nemir re gelek rûniştin, gelek car li wir mayê, têkilî kirî, danûstendir kiriye. Ev jî hedan û rûniştin li ba wî tune bû. Piştî digê qonaxa sala kongirê em bêjin ê sala 1970 ê Newberdan hat lidarxistin ji bo ku bikaribe çep û rast herdûka bigihîne hevdu. Di wê çaxê de dîsa jî rolek wî hebû dikarîbû herdûk aliya nêzîkî hevdu bike. Lê mixabin bi du partiya çûn bi sê partiya vegeriyan. Ew jî êşekî gelekî zor bû. Ew di wê qonaxê de hinekî bêhêvî dibe. Piçekî xwe ji alî meseleyên karên rêxistinî xwe dide paş, pirtir rolekê di warê oldariyê de, di warê zanînê de wek mirovekî zana di wir de îca xebata xwe û karê xwe berdewam dike. Yanî mirov dema ku bixwîne bi rastî şahidê qonaxeke, dîdevanê qonaxeke gelekî dîroka miletê kurdî pir giring û hêja ye. Ji bo vê yekê jî ez dikarim bibêjim ev pirtûka hanê dewlemendiyek ji bo xatirê kutubxana ne tenê kurdî ya erebî jî belê ji bo hemû kesên rewşenbîr, hemû kesên siyasetmedar dibe cihê lêvegerekê, dikare wek jêderekê dikarin lê vegerin ku gelek tiştên agahiyên hêja û giring bi belge di vê pirtûkê de hene. Qusûrê efû bikin eger min dirêj kir. Ez çapkirina vê pirtûka hanê pîroz dikim û sed carî spasiya herdûk mamosteya dikim Doktor Ehmed Xêzan û mamosta Mele Seîdê Yûndar ku herdûka karekî pir hêja kir dikarîbûn wan belgakişa bicivînin û wan nivîsandina bicivînin û diyarî gelê xwe û miletê xwe bikin gelek spas ji we re. Spas dikim bi we ev derfet da em hinek zanyariyê xwe bi we re par bikin ser Şêx Mihemed Îsa. Şêx Mihemed Îsa wek tê naskirin sala 1924 an li gundê Qerekoyê li wîlayeta Farto hatiye jiyanê. Piştî herfandina Şêx Mehmûdê Hefîd ew û dayika xwe dadikevin Binxetê. Li Binxetê fêrî welat parisiyê dibe û ew hestê netewî li cem bilind dibin ji ber ku ew welatparêz û ciwamêrêş ji şoreşa Seîd di nav şoreşê de bûn, dadikevin Binxetê û li cem Şêx Mehmûd bavê wî nav cî dibin, ew guftûgoyê wana, ew bîranînê wana li ser şoreşê hestê wî netewî bilind dike, ji Tileylûnê dire Amûdê xwe fêrî nivîsandin û xwendina zimanê kurdî bi tîpê latînî dike. Yek ji xortê nûhatî tevlî komela Xweyebûn dibe, wek endamê herî biçûk di Xweyebûnê de bû bi navê Cengebazê Cebrî tevlê dibe. Piştî wêna Mîr Celadet wek mamoste Dîlawer got li. Şamê sala 43 nas dike û gotarkê li ser zanyariyê wî dinivîsîn. Wek ku Mîr Celadet jî nas dikir ew zanyarê Kurd jî Seydayê Cigerxwîn Osman Sebrî. Osman Sebrî di wê demê de dibe serokê Mîra li Dirbêsiyê ji xwe Tilêlûnê nêzîkî bajarê Dirbêsiyê ye. Ew jî hevdu nas dikin û dan û stendinê wana bi hevdu dibe ku partîkê damezirînin. Piştî çûna bavê wî na ser dilovaniya xwe sala 1952 Şêx Mihemed Îsa dibe berpirsiyarê Meşyexa Neqşebendî. Tevûlo jî tevgo berpirsiyarê wê bû, apê Osman Sebrî jê dibêje em dixwazin partiyekê damezirînin, ew û Ebdulhemîd Derwîş û Hemze Niwêran her çar dest pê dikin kar û xebatkê dikin ji bo damezirandina partiyekê bi navê Partiya Demokratên Kurd li Sûriye. Di wê demê de piştî damezirandina partiyê berê xwe dide Qahîra ji bo hinek xelkê û mirovê Bedirxaniya nas bike wexta dire Qahîra 1956 a di wê de ew şerê navbera Misrê û Fransa û Îngilîza û Îsraîl dibe ewa tê naskirin navê Edwan Sulasî neçar dimîne li Qahîra dimîne li wê demê de apê Osman ew tîma Helebê Reşîd Hemo, Şewket Henan, Mihemed Elî Xoca û Xelîl Mihemed tevlî endamê partiyê dibin û di 14 Hizêranê de partiyê damezirînin. Şêx Mihemed Îsa ne di nav wan de ye lê wexta ji hecê vedigere sala 1958 de dibe endamê komîta navendî ew û apê ew û Doktor Nûredîn Zaza û Cegerxwîn wilo endamê partiyê dibin 10. Yekemîn wek nûner cara yekemîn piştî damezirandina partiyê di rê Kurdistanê got Serokê Şoreşa Kurdistanê Mela Mistefa Berzanî dibîne û têkiliyê wana bi hevdu re çêdibin. Sala 1961 1961 ew û Doktor Nûredîn Zaza dibin nûnerê Partiya Demokratî Kurd wê çaxêna wê Partî Partiya Demokratî Kurd li Sûrî ji bo bijartinê parlemanê. Dengên bilind ew û Doktor tînin wexta Doktor Nûredîn Zaza û Şêx Mihemed Îsa dirin bajarê Amûdê wek hûn gişt zanin xelkê Amûdê wexta otomobîla wana bilind kir wê çaxê desthilatdarê ew her du girtin û binçav kirin û nehiştin bibin endamê berlemana. Piştî înqilaba 1963an Şêx Mihemed Îsa berê xwe dide Libnanê li Beyrûtê bi cî dibe nêzîkî du sala li wê de dimîne piştî efa wîna derdikeve carek di vedigere nav kar xebata partê. Ew nok ew nakokiyê di navbera partê de 1965a çêdibe wê çaxê Şêx Mihemed Îsa xwe dide alîkî wek şêxê terîqakê wek li xwe dinerî zêdî ew hestê wîna mistewa wîna zêdî wan nakokiya bin xwe dide alî û berê xwe dide Kurdistanê li Kurdistanê bi cî dibe wek mamoste Dîlawer got 1972 xwe ji nav rêxistinî derdikeve û dibe wek şêxek terîqê li Hesiça û li Tilêlûnê dimîne, dimîne heya sala 1921 2021 2021 diçe ser dilovaniya xwe. Çûna Şêx Mihemed Îsa valahîkê baş dihêle. Şêx Mihemed Îsa wexta me ro lê binere wek damezirandinê yek yekemîn partî wilo şêxê terîqê bû wilo. Wek Mîr Celadet got, wek ku anî ser ziman, kesek zana bû. Ji ber wilo jî çûna wî na xisarek mezin bû ji hereka me re û ji tevgera me siyasî jî. Ez bi hêvî me ev pirtûka hanê cê xwe di nav destê we de bimîne, di nav destê xwendevana de bimîne û xelkê me şêxê me baş nas bikin û saeta we xweş. Ez hinkî ser Seydayê Şêx Mihemed Îsa çend gotina bêjim. Aliyê tarîxî, siyasî ji xwe hûn hemû ji min bêhtir karê wî nas dikin. Ez dixwazim hinkî ser elaqeta malbatî bi mala Şêx re bînim ziman. Di sala 1900 î de, 905, şeş di wê navê re, bapîrê min Mele Reşîd li medresa Nûrşînê li wê derê dersa feqîya dida. Ji muîd bû tê de lê xericî bû li wir jî ders dida. Şêx Mihemed Îsa jî rehma Xwedê lê efwen Şêx Mehmûd jî bavê Şêx Mihemed Îsa li wê derê emel dikir. Emel karekî perwerda olî ye ji bona di meratibê tesewufê de ye. Şêx Ehmedê Xizna jî ji vê derê diçe, berê li cem Şêx Ebdurehmanê Taxî kar dikir, wefat dike, diçe cem xelîfê Şêx Ebdurehman gi Hezret. Li wê de Şêx Mehmûd, rehma Xwedê li her duha bû, Şêx Ehmed hevdu nas dikin. Piştî gi şoreşa Şêx Seîd dest pê dike, ava ya di 1910 teqrîben di wê mudê de yanî. Binqet dibe Seyda ji xwe we anî ziman ez wê na dubare nakim. Lê ew elaqetê menî danûstendinê bi hev re dewam kir. Hetanî anha jî mektûbê xetê disê Şêx Ehmed bi qelema risas li cem me hene ku behsa Xwendina Şêx Mihemed Îsa, Tebl û Şêx Eladîn û Şêx Ezedîn ku li cem bavê min dixwendin li Xizna, li Til Marûf. Wekî destpêke li Xizna bû piştre çûn Til Marûf û ew elaqet man, hizkirina me ji hev re ma. Apê min Seydayê Mela Abdulê Mela Reşîd li cem Seydayê Şêx Mehmûd dixwend û hûn Seydayê Mela Abdullah nas dikin, tev li wî ilmê wî nî zêde. Digot Seydayê Şêx Mehmûd behrikî ji ilm bû. Seydayê Şêx Mehmûd min nedît, belkî di yanî di emrê min de wefat kir. Ez mewalîdê 51ê me, ew di 52 dua de zana min wefat kir, Şêx Ehmedî di 50 de wefat kir. Ev elaqetê me nî malbatî 1115 sal çêbûye. Şêx Mihemed Îsa rehma Xwedê lê be. Dihat riya xwe bavê min dixist. Çûn û hatin gelekî hindik bû. Piştî wefatê jî ji me qut nebû. Carkê hat got Mihemed ez dixwazim ku ez carê bêm Qamişlo te bibînim. Mele Mihemed Emîn li balê bû. Niza doktor Mihemed Emîn tê bîra wî nayê bîra wî. Malekî wî xanîkî wî li vê derê hebû li Qamişlo bû. Mele Mihemed Emîn dihat digot Seyda dixwaze te bibîne. Çûm gula li hewşê min ji xwe rûniştim sohbet dikir Melê Hesan. Însanekî zalim. Di hezara de ez û Mele Mistefa û Seyîd Remezan û Mele Mihemedê Heyder em çûn cem wîna Hisiça nexweş bû. Min got Seyda Xwedê min tu di vî halî de nedîta. Min zanîba tu wilo pir têşe ez bi xwe nedihatim. Got Mihemed çavê min li te digeriya. Ew jî jê û pêv me nema ew dît. Berî wêna mektûb kir hêj li cem min û suretê ji Doktor Rişan çûye Îranê carkê bi munaseba Newrozê nerînî tesewufê pir bilind, nerînî netewî pir bilind, Bi îbaretnî pir hêja mektûba wî xetê destê wî nahî li cem min e îhtîfaz pê kirî. Terefê dinî ki anheka em mihtacî wê ne û wek nakokî nav me de ke em binerin hereka kurdî berê serkeşê wê temamê na oldar bûn, şêxê terîqê bûn. Bi van oldara re ê ne oldar jî hebûn. Yanî serkêşî, zeamet oldar bûn lê ê ne oldar jî nav wan de hebûn, ê nexwende jî nav wan de hebûn. Lê karîbûn li hev bikin, ew civataya karîbûn li hev bikin heta Seydayê Mele Mistefayê Berzanî zana min de heta Mesîhiya pê re bû, heta bi Şûiya pê re hebû, karîbûn wê civata xwe komî ser hev bike ji ber yek hedef gelek ji me re hebe. Ew hedefê han em karibin çilo xwe ji bin distê van dagirkerê han derxînin. Di riya vê hedefa han rê gerek temamê tiştê gihene em bidin alîkî nekin nakokî ji xwe re. Ji destpêka jiyanê heta anhaka oldar hen û neoldar hen. Oldar rengê ola heye. Aveya di çi mileta cî hebe tê binere ji temamê ola heye. Avana mero nekin nakokî. Lê piştî şkerandina van sewrê dest pê bû ji xwe dawiya wê jî Serkêşiya Sewrê Seydayê Mela Mistefayê Berzanî ku rehma Xwedê lê be, jê û pê ve ulema ji xetê derketin. Dest pê kirin îca ê ne oldar davêtin oldara û oldara jî şerê wan dikir û dûrî hev ketin. Ev dûrketina van siyasetmedara bera tu ne oldar bin, mêj jî ne, rojî jî ne, îmana xwe bi Xwedê jî ne. Bes îmana xwe bi qediya xwe bî. Oldarê me dilmêj dike rojî digire bes şerê ê dinek îmanê xwe îmana xwe bi qediya xwe bî. Ji ber a di nav distê te de a gi xelkê te got sê deqe nikarim sê deqa bisekirim ez germ bûme. A gi xelkê ji xwe bi kar anî em pê ji hev xistin yek jê di riya ol re em ji hev xistin. Û sîlahê herî tûj herî xedar wexta gi sîlahê or bi kar tê Te tune bike. Hişbirê herî xeddar sîlahê ol e wexta dixwaze te tune bike. Evaya bû hetanî anaka belkî oldarek di nav hereka kurdî di Sûrî de ez mame nemayê. Baca mêrkî dijî we rûniştî ema yekê aye ka bimane nemane. Em dêna xwe bidine ê gi xwest vê pîlanê. İnşallah. İnşallah. Em li hev bikin mamoste. Ne lazim em hemû bin oldar û ne lazim em bin ne oldar. Çi civata heye wilo ye. Pîlanê ki herî tim dijmin bi kar aniye ki van nakokiyê han va diriyê han bavê ji nav nigê vî miletî ji bona gi bi ser nekeve. Ê gi bi rengekî xweşik nîvisandiye û muweseq e Û temamê van dewleta ji wilo bi kar anîne eynê siyasetê Mihemed Taleb Hilal û wekişa ji belkî kitêba wî xwendî ê nexwendî jî lê bigerin bixwînin. Oldarê Kurda dûrî Kurda bikin. Kurda feqîr bikin. Kurda cahil bikin. Miletê di têxin nav wana di ji bo hindik bibin. Û yanî mulexesê dawî deh 12 nuqteyê herî pîs dijminê ki mero bavê wî jî kuştibe vî karî bi mero nake. Ev siyaseta Mihemed Taleb Hilal a her çar dewletê dagirkerê Kurdistanê ye. Heger vî şiklî nenivîsandibin, vî şeklê zelal û eşkere nenivîsandibin, lê wî nivîsandî eynê siyasetê bi cî tê û heta niha bi cî tê. Pîlana wan heta niha li ser me dimeşe. Dibêjin ti carî mirov venegere paş dê. Tu mirov pêş dihere, tiştek heyî tenê xwedî em vegeriyana paş lê em vegeriyana dîsa yek hizib. Ji bedêla nizanim gahî çi qe çi hûn ji min bêhtir zanin. Carekî di rehma Xwedê li Seydayê min î hêja Mihemed Îsa bi em ji xwe însan wê dawiya emrê wî bê. Ez jî niha giha min eyn emrê wî nîk tê di wefat kiriye. Ji me dua bikin ku bi çend salê dijî nav we bimînin saeta we xweş. Êvara we temama bi xêr bê. Bi rastî cihê serbilindayiyê her wiha cihê şehnahiyê ye. Dema mirov bê vexwandin li civakeke hal û bi vî rengî û li ser jiyana Kesayetek welatparêz, oldarî, ayîndarî, navdarî Kurd. Bi rastî jî cihê serbilindayiyê dema ku yek lê amade dibe û mavê mafê axaftinê jê re peyde dibe. Her wiha tiştê ku gelkî kêfa mirov lê tê mirov di nav beşdara de kesayetekî wek Seydayê Mele Mihemedê Xerzî dibîne, mamosteyê me ye û em pê serbilind in. Dema ku beşdar dibe, û navnîşan dike û em jî ji xwe da bêvîne ku em li ser riya wî bin. Bi rastî jî nayê veşartin em jî şagirtê Seydayê Mele Mihemedê Xerzî ne. Em ji wî fêrî gelek tişta bûne, tiştê xwe da qedir û rûmet û em soz didin jî ku em li ser wê riyê berdewam bibin ku rihê me têkve biçe. Lê belê li gorî xwendina me. Ji Seydayê Mihemed Îsa wek ku dihat naskirin bi Seydayê Gênc, bi çûçik, bi temenê xwe mezin bû bi kar û xebata xwe. Her wiha bi fikr û ramanê xwe hewl dida ku ola Îslamê her wiha netewê xwe yekî li ser yekî re negire, weke pireke di navbera her du wa de bû, her du bi awakî dimeşandin ku di her du awa de jî gota bixwasta di milê netewî de navnîşan dibû, weke samolekê bû. Her wiha di milê olî de bû jî ji xwe kesayetek ku li ser Şîrê welatparêziyê mezin bibe. Her wiha bê xwedîkirin bi şîrê oldarî. Bêguman wê mirovekî navdarî, serrastî, bejinbilindî, xwedakarekî mezin wê jê derkeve. Kengî dema ku evaya li ser riya bav û kala be û berdewam bibe û neyê guhartin. Dema ku em navê Seyda tînin ziman li gorî xwendina me jêr e. Bi rastî jî ziman lal dibe, hiş dicemide, li peyvekê digere ku karibê mafê vî mirovî bi cî bîne. Ez dibêjim zorî zehmet e ku em karibin mafê wî eda bikin. Ew kar û xebata ku ji mêj de kir di nik Celadet Bedirxan, her wiha Nemir Osman Sebrî, her wiha Seydayê Cegerxwîn û ji xwe jî ew ê ji wan kesayetê pêşî bû di avakirina partî li Sûriya. Û ez zan dikim jî di wê fetrê de nakokîn jî peyde dibûn wî gelekî hewl dida ku karibê wan nakokiya jê bide alî û belkî pê re derneket wek ku Seyda Berîm anî ziman. Îro ro nema partiyê me têne jimartin û ez jî tevayî gotina seydayê xwe Mele Mihemed dibim. Xweziya min em gava pêş bidin lê em di milê netewê xwe de, di milê zimanê xwe de, di milê welatparêziya xwe de em vegerin hinganê, em yek gotin bin, yek partî bin, yek dest bin, yek hêz bin. Dema ku em yek partî bin û yek hêz bin û yek qewet bin, Bawer bikin ê ku me ê ku karibê şerê me bike tune ye û çê nabe. Rehma Xwedê li Seydayê Mihemed Îsa be, her wiha li miriyê hazira be û ez zan dikim wek ku Pêxember dibêje aleyhî selatu weselam, Xeyrun nasi men tala umruhu we hesuna ameluh. Bêguman ev însanaya ez dibêjim heta ku dinya hebe em ê jiyana wî û bîranînî wî li dar xin û em wî ji bîr nakin. Hege ev nîşana tiştekî be, nîşana keda wî, nîşana ola wî, nîşana welatparêziya wî ya ku ji dil dikir û bêguman tiştê ku ji dil derdikeve birayê me, xweha me, dikeve dil de û cihê xwe di dil de çêdike û ji dil dernakeve. Lê her wiha gotina ku ji qirkê û bi jor de derdikeve. Dikeve guhê rastê dê çepê re derdikeve û serê we temama sar. Ev de bi xêr hatin ser çava hatin. Secar pîroz be bi rastî ev karê herî pîroz ku tîşkê dayî ser jiyana kesayetîkî navdar, kesayetîkî ewlîya îlmî, kesayetîkî siyasî, kesayetîkî cihekî wî taybet heye. Karekî gelkî pîroz e destxweşî li we dikim. Şêx Mehmed Îsa. Eger di xebata malbatî de wekû malbata Şêx Mehmûd bavê wî ê wehîd belkî tektikî wa de di zimanê kurdî de hat tedrîskirina feqa de û munafesatê bû şi'rê kurdî jî dikirin medresa wa de û gelek şairê me û nivîskarê me jî dê feqê wa bûn dielimîne di vê nahiyê de. Ev cudayîk bû ji malbata Şêx Mehmûd re ku zimanê kurdî di hicrikê wa de ne qedexe bû. Ev jî ne ji xwe ve hatiye û ne ji wilo tiştekî hesan hatiye, ji hişekî û bîreweriyekî, hizrekî netewî hatiye. Her wesa wekû kesayetiyekî siyasî yekî ji damezrandinê Partî Demokrat, Partî Demokratî Kurdistan Sûriye bû. Her wesa rolekî wî giring hebû ji damezrandinê damezranerê wê bû. Gava dî hevalekî got ku wî çaxî civata ewil hecê bû, gor melûmatê min emrê bû. Melhecî bû. Emrê bû civata ewil ya temsîsa hizb hazir nebûye ji ber ku karûbarên muqedîmê berî wê agahîya wî jê hebûn. Lê emrê ye, wê çaxê çûbû emre. Rastî şadebûna min jê re bizat ez yanî yekî ji rêbaza Barzanî me û Partî Demokratî Kurdistan Sûriya me yanî yekî hevalê min û damezranerê me bû, ustazê me û mielimê me yê ewil bû. Em nifşê piştwara wî û pişt piştwara jî hatine. Şehadeta min ne ser dîroka wî wê pê me tam be. Ez karim mîsalkî bêjim, çend mîsal min bihîstine camêrkî bêje ez hinkî muhrec im yê ku hazir yê ku gotî wefat bûye. Rehma Xwedê lê be Temerê Mistê, Adoyê Mekteb Siyasî Partiya Pêşverû Sûriye li cem me rûniştî bû. Carê şêx dihat dihata ser textor, car Dextor Dara Arif. Hewlê paya dibû seyarê pişkî li cem me dirûnişt, çayek vedixwar yan tiştekî bêhna xwe derdixist nûka derdiket cem Diktor Dara. Dixtorê Dara Arif bû heta tenê. Carek hat cem me di seyarê Safrandola kurek derket jor ew hat rûnişt. Temerê Mistê rehma Xwedê lê be li cem me bû. Got şêx tu çay vexwe tê avê avek vexwar û got nawla ez herim cor derdim. Rabû û xatir xwest. Temer got min zilam ji vî bi aqiltir û di emrê xwe de nedîtim. Û çi ev camirê Temerê Mistê. Got wela em bi hev re qiyada merhelî te dê qiyada merhelî piştî yekîtiya Mutemerê Tewhîdî çêbû sê Yesar û sê yemîn û şeş sê serbixwe û sê part şeş heyat bûn. Ku em bi hev re bûn, muraselatê nav me û mamosta rehma Xwedê lê be Hemîd Hecî Derwêş hebû Hemîdê li Kurdistanê bû. Û me jê gotibû wela wedayê we çi ye? Got me got Xwedê wedayê me got Şêx Mehmed Îsa ji nav me bikişîn cem xwe êdî qiyadet keve destê me de. Lê ew heye. Cara me jê nabe. Em hîn tiştkî nabêjin, tu dibê yanî zanibî em ê çi qesda me çi ye. Û dema ji civatê de hawale bikim terîqeyekî bêje şêx vê tu wextekî here Kurdistanê û tu mueheltirî ji me hemiya bê vê derê ez belkî bihêlim karibim li vir bimînim û me murasele nav me were. Û em jî elesas civatê de tehiyeyek bikin bêjin vê tu herê Kurdistanê. Û rehma Xwedê li wî jî be. Rustemê Mele Şah. Û hîna me te dît elesas negihat wextê wî. Rustem got Şêx divê tu here Kurdistanê, keş te pê ve tune, tu neçû wê dirê şixulê me bi valayî. Û ez got ev ne ji aliyê te ne. Tu hatî dersdan lê di dersa xwe ez ji ber nekiriye. Yanî got rast em fêm kir te digot xêr cem me ye bê me çi gotiye û me çi xeta. Û ez got ev ne ji aliyê te ne. Tu hatî dersdan lê te dersa xwe ez ji ber nekiriye. Fa heqîqet camêr em sîreyê dî Mutemerê Wetenî de Mela Mihemed Emînê Deywanî carek ji min gotiye ew jî çû rehma Xwedê. Mela Mihemed Emîn got em ê herin Mutemerê Wetenî navberdan. Şêx Mehmed Îsa got ji min got ez ê herim hemamê doştikî çêke me. Belkî ez derkevim belkî ez tê de Berzanî wê bê. Mela rehmetê Berzaniyê bavê min nemir. Bila rûnê ez ê zû derkevim. Wela çû ket hemamê hema du sê deqe nema Berzanî derî de got min çû derî jê re. Got ew firset hemû bû got min Berzanî xwe bida naskirin. Wela got em ji xwe got şêx got wela şêx dûşekî çêdike wê niha derkeve. Elmuhim di xîlalê wê ewê de ewî tiştê xwe erd kiribûn gotî got wela Berzanî min herî wextê şêx derket got wela ev zilam Ez dibêjim zîrek e. Min got ez benî wellahî zîrek e û jêhatî ye. Lê zirûfê wî teng in em dibêjin em dixwazin bi qeyadeyê bike û tiştekî wilo camêr xwe nadibe. Û got çi raya te ye got got wellahî ez mela me û ez feqîr im. Ez neçim gundekî ser zikata û ser zikata û melayê gund û ez pêşiya wan nimêj nekim û miriyê wan neşom ew nekim ez naçim yanî şixulê min jî nameşe û ez qeyadî wilo çênabim. Yanî ez ez ê pişta wan bigirim û dema wan bikim lê ez nikarim. Gotî wela şêx jî muwafiq e li ser min ji Berzanî re got yanî bi mehna elhahê lê neke bibe xwe xwe terşîh bike. Got em bi hev re seyarê siwar hatin û hatin mutemerê wetenî. Ca ez sê efo kin bi rastî şahidê min wefat wî ne. Yanî wî ne misdaqiye bes ev axaftin û ev gotin bejna Şêx Mehmed Îsa tên. Weko xelkê yê ku dîtî û yê ku xwendî û yê ku ser nas kirî xebateke dûr û dirêj. Ev mînakê xebata me ne, ev nasnama me ye, hewiya me ne, ustazê me ya ewil e, mamostayê me ye, welatparêziyê ne û oldariyê ne jî. Saeta we tev de xweş. Ev roja dîrokî gelekî hêja ye cem me ku jiyan û dîroka kesekî xebatkar, oldar tê nivîsandin. Bi rastî ti têkiliyên wî yekser bi xwedêjêrazî re nebûn lê gelekî navdar bû. Yanî ew devera Tlêlûnê û Derbasiyê navê gelekî hebû. Weke we rehmet jî da ser, xuya ye ku ji malbatek xwedî dîrokek gelekî hêja ye di derheqa ola îslamî û ji aliyê netewa Kurdistanî. Ji ber wilo ew kesî hene xwedî yek ji damezrênerê yekem partiya Kurdistanî li Sûriya û bi rastî ev didê xuyakirin ku kesê oldar ji erkê waye piştgiriya gelê xwe yî bindest bikin û evna di wê demê de gelek ji mala ketine nav tevgera siyasî kurdî de. Lê taban ê weke tiştê tê bîra me geleka jî xweda alîkê cem me piştî iltîzam marksiyetê bû 73 ya hineka xwe dane alîkî. Lê divê em zanibin ku qediya kurdî ya me tev de ye. Dijmin me tev de armanc dike. Anha îro em tev de têne armanckirin ji bal desthilatdarê dora me yanî û navtêdanê Tirka. Divê ev bê ebret ji me re ku em hevdû bigirin û em li gor kesê oldar jî li gor ku xwendiye di misilmaniya paqij de vê piştgiriya gelê bindest bike û ji ber wilo em bînin ewa jî û rehmetê Şêx Seîd û rehmetê Mela Mistefayê Berzanî û xeyrî wana pêşengê tevgera siyasî bûn û tê bîra me jî çawa yekî weke rehmetiyê şehîd Şêx Meşûq xwe da pêş û berevanî di ber gelê xwe de kir, gelê xwe yê bindest û serê xwe netewand û jiyana xwe ji dest da bû şehîdê Kurdistana Rojavayê Kurdistanê. Em îro em hewcedar in ku em hemû rengê miletê me em hevdû bigirin bes ser bingeha ku em ji doza xwe nevegerin. Yanî bi rastî ez tên me bîra we tev de jî ku berî niha me dixwest nû hema desthilatdara Sûrî mikur bê ser tiştekî baş. Wextê nîzamê Sûrî di piştî serhildana 2004 a got ku netewa Kurd yek resen e û bingehî ye di Sûrî de, kêfa xelkê gelekî hat lê teb'an nehate tercumandin. Anha jî ev mersûmê sêzdeha dibêje em ê mikur bên li ser zimanê Kurdî, zimanekî wetanî yanî negotiye fermî ye. Ev jî kêmanîk mezin e. Yani divê xebat bibe ji bo ev bikeve destûrê de û ne ku ev tenê jî yanî ev weke dibêje tiştine hindik in ji mafê miletê Kurd ê ku miletekî resen e ser xaka Kurdistana Sûrî ya Rojavayê Kurdistan divê îtîraf bibe bi hebûna wî weke gelekî ser xaka xwe ji hezarê sala ve. Em ji Ereba jî kevnartir in û ji Tirka jî kevnartir in di vê deverê de. Ji bo wilo em ê çi tiştê dest me bikeve em ê bêjin na belê bere em qebûl dikin lê em rijd bin li ser ya xwe bingehîn mafê çarenûs ê miletê Kurd wek her miletê cîhanê û saeta we xweş. Û birêz mamoste Mihemed Mûsa nameyeke nivîskî di nava destê me de ye lê em ê naveroka wê bi hemû beşdaran re parve bikin. Bo boneya pîroz, boneya ahenga imzekirina pirtûka Şêx Mihemed Îsa, rastî gava em li ber vî navî guhdar dikin em hinkî radiwestin. Ev mirov Şêx Mihemed Îsa kî ye? Dîrokek e. Pêwîst e û hewcedar e her kes xebata vî kesayetî nas bike ku di wê demê de çi kiriye û çi gavên pêwîst avêtiye. Zêde nakim li ser hevalê xwe. Lê dixwazim bibêjim. Yekemîn tevgera kurdî hat avakirin ew bi xwe yek ji damezrînerê wê bû. Xebateke dûr û dirêj û dijwar û bi zehmetî derbas kir. Ne jiyaneke bi rehetî bû weke îro tev de em jiyan dikin. Lê jiyana wê demê jiyana di bin destê desthilatdaran û rejîmeke şofînî ku ew û hevalê xwe yî navdar derdora wan torpêçkirî bû ku ne bi rehet gavê xwe diavêtin. Lê ji ber ku Şêx Mihemed Îsa û her wiha hevalên derdora wî xwedî hêzeke duqat xurtirîn bû, xwedî rihekî welatparêz, kurdperwer bû, gavê xwe zêdetir diavêtin di ber serkeftinê de. Gava em dibêjin Şêx Mihemed Îsa rastî yekser bala mirov dikişîne, Ew bi xwe navendek e. Navendeke olî bû û him jî navendeke netewî bû. Rê li ber îro li ber me vekir bi ronahî. Kesayetên di wê demê de belkî heya asteke mezin xewn û xeyalê xwe nikarîbûn bi cih bikirana. Lê îro divê rastiyeke were gotin. Ev riya ku îro em tê de dimeşin, û em serkeftinan bi dest dixin, wan van riyan ronî kir li ber me. Xebatên dûr û dirêj di riya Şêx Mihemed Îsa re ne tenê di çarçoveya siyasetê de bû, lê her wiha wêjevan, nivîskar, helbestvan cihê xwe jî di nave digirt. Xwediyê pînosa zimanê kurdî. Rihê kurdayetî li ba wî di hêzeke xurt de bû, di asteke bilind de bû. Ne weke îro ro rehet rehet fêrî zimanê kurdî bibe. Lê gava di tariyê de tîpên zêrîn were nivîsandin û berhemên wî ji nifşê pêşerojê re were xwendin ev bi xwe serkeftin û asteke pir bilind e. Her wiha. Bi rêz nemir siyasetmedarê hêja Şêx Mihemed Îsa weke hevala jî anî ziman, yek ji berbijêrê Kurdan tevgera siyasî Kurdî ku cihê xwe di parlementê li Sûriyê digirt. Ev ked divê neyê jibîrkirin. Ev keda ku hat bi salan û îro ro di riya pirtûkê de hatiye komkirin, Ev pirtûk ji me re mîna lêvegereke dîrokî ye, divê em xwedî bin li vê dîrokê. Ev mirov Şêx Mihemed Îsa ne bi tenê, ew û hevalên derdora xwe bi tevayî ciyê rêz û hurmetê ne. Kesayetên wek me em mîna him lêveger, him dîrok, him dîroknasên û zimannasên Kurdan e. Divê em di qat xurtirîn ji keda wan sûdê bigirin, ji hezkirina wan ji Kurdan û welatparêziyê re sûdê bigirin. Em şopa riya wan bin, ronahiya dan me em îro di qat serkeftinan bi dest bixin. Pirtûk ne tenê çend xêz in di nava rûpelan de hatiye nivîsandin. Ev pirtûk mîna berhemeke cewherî ye Ku malbat li ser sekinî. Rastî em hêvîdar bûn hemû Kurd xwedî bin li van kesayetan. Cihê serkeftinê yê ku malbata Şêx Mihemed Îsa karekî pîroz wiha kir û rê li ber gelek kesan vekir ku şopdarî vê riyê bigirin. Dubare em sersaxiyê ji miletê Kurd û Kurdistanê teva re dixwazin. Sersaxiyê ji malbatê re dixwazin û em dibêjin bi dengekî bilind. Şêx Mihemed Îsa, Tu namirî, tê her sax bi di dilê Kurdan de. Belê ev pirtûkeke ser jiyana û bîranînê Şêx Mihemed Îsa ku yek ji şêxekî terîqa Neqşebendî bû lê di eynî di nefsa zeman de li vê binxetê û yek ji ji wanê ê yekemîn muesisînê hereketa yekemîn bû, hereketa kurdî yekemîn bû li Sûrî, muesisê Partiya Demokrat ya a Kurdî bû li li Sûriye. Ew jiyana xwe tev de bi bi. Bi vê welatparêziyê derbas kir û di eynê zeman de nefsa di wî wextî de jî şêxê terîqê bû, medresa wî hebû, tulabê talibê wî gelek hebûn. Di gelek qonaxa de derbas bû Şêx Mehmed Îsa. Gelek êşandin dît. Heta sala 1972 de 72 de ewî dev ji karê siyasî berda lê û di sala 2001 de Şêx Muhammed Îsa çû rehmetê wefat kir. Gelek rûniştinê dirêj min pê re ez pê re rûniştim û min hinek kasêtên dirêj min pê re tomar kir. Îja tariyê min dî ku ez ev kasêta na û ev belgeyên di destê min de min xwest em têxin kitêbekê ji bona ev tiştê hanê ji destê me ev winda nebe. Bi rastî pirtûka Şêx Mihemed Îsa dikeve warê wêjeya bîranînan. Li ser bîranînên Şêx Mihemed Îsa ye. Pirtûk li ser çar beşa ye. Beşê yekê li ser biçûçkaniya wî ye. Li ser rehmetiyê bavî wî Şêx Mehmûd e. Şêx Mehmûd yek ji wan kesên ku di şoreşa Şêx Seîd de beşdar bûye û rola wî jî tê de hebû. Ne mirovekî tenê oldar bû, belê mirovekî welatparêz bû, tekoşer bû. Şêx Mihemed Îsa di malbatekî wiha de rabû. Di beşê xwe yê di dua de li ser jiyana Şêx Mihemed Îsa û li ser tevgera wî û biçûçkaniya wî de baş disekine di hundirê vê pirtûkê de. Taybetî jî di qonaxa gotibi xort li ser destê Reşîdê Kurd û li destê Mela Hesenê Kurd hînî zimanê Kurdî dibe. Wê çaxê de têkilî bi gelek rewşenbîr û nivîskaran re dike. Hestê Kurdayetiyê bayî xurttir dibe. Dikeve nav refên wan kesên welatparêz bi taybetî jî Osman Sebrî. Avakirina yekemîn rêxistina Kurd li Rojavayê Kurdistanê bi destî wî jî ew jî di nav wê refeyê de yê cihê xwe digire. Camêr karekî baş dikin bi hev dûre. Beşê sisiya de pirtir gelek belge hene. Ew belge jî dikevin xizmeta pirtûkê de. Ne ji bo xatirê xweşkirin û geşkirina pirtûkê na pirtir dikeve xizmeta gelek tiştên dîrokî hene yê ku ji me bi xwe em nê ne agehdar bûn. Wek nemûne ez bêjim ku çilo dema ku diçe bajarê Şamê Celadet Bedirxan nas dike. Bi Celadet Bedirxan re wê çaxê li ser wî dinvisîne di kovara Ronahî de hejmara hefta rûpelê hefta. Li ser wî dinivîsîne ku çawa xortekî nûhatî û bi zimanê kurdî dikare bixwîne û binivîsîne. Wek xortekî nûhatî dikarîbû rola xwe di nav wan mirîdên malbata xwe de ji ber ku bavî wî li Tilêlûnê ew tekiya wan hebû, çilo karîbû hestê kurdayetiyê li ba wan geş bike. Ew jî di pirtûkê de gelekî xweş û zelal tê hatiye belgekirin. Beşê sisiya de pirtir. Beşê siya de pirtir ew kesên ku rola xwe lîstin di jiyana wî de, em bêjin çi mirovên xebatkar bin, çi mirovên zimanzan bin, çi mirovên welatparêz bin, ê tekoşer bin, çi kî alî de be, di wir de baş li ser jiyana wan jî nivîsandiye. Bêhna wefadariyê di hundirê wê pirtûkê tê xuyanîkirin ku ev mirov bi hevalê xwe re mirovekî wefadar bû û di dawiyê de jî ji xwe Wek pêvekek ji alî wêneyan heye di dawiya pirtûkê de. Pirtûk dora 303 rûpela ye. Pirtûkek bi rastî hêja ye, dewlemend e di naveroka xwe de. Dibe lêvegerek ji her mirovekî lêkolîner re, ji her nivîskarekî re, ji her siyasetmedarekî re dikarin sûdeyeke mezin jê werbigirin.